Li çoleke tozgirtî ku navê wê li ser nexşeyan tune. Min çavên xwe vekir gundekî winda, çîrokekê ji bîr bûyî, zarokatiya min dibin siha sînoran dema. Bavê min sirgûnê sirgûnan bû, ji ku hat, bi ku de çû, kî dizane. Çima ev jiyan wiha hat jiyandin, bersî we pirsan tune ye, tenê şopa êşe heye. Tişta tenê ku tê zanîn, tişta me li pey xwe hiştî ew bû ku wî canê xwe bi zorê rizgar kiribû. Ji wan axin hovên ku tê de şerê kirêj, nefreta dînî û etnîkî lê digeriya. Ey mirovahî, tu dereng mayî jî bo ku bêjî bese, dîsa jî bêdeng nemîne, nehatam dema deng bûneye. Bibeyek dest bide destan, dilê mirovan biparêze, ne de zaliman, ne de mafxwaran û bêhiqûqan. Li ber şeran rabe, bila zarok neherin, ser dilovaniya xwe. Bila bajarneyên rûxandin, Bîhna barûtê ji kûçan, neyê xwediyên vê şerê qirêj. ji vicdanê wan nayêşe. Dilê wan naşewite heta ku em nebêjin raweste. Em nazanin kîvan sînoran xêz dikekî, xwe wek navenda cîhanê dibîne. Dîsa jî tişta tenê ku diyarê temenê me maye, li serin safê hêzdaran. Heneyên ku ji dûr ve li kaseyên xwe dinerin, Di çavê ticarê çekan de, xwîn tê wateya kazancê. di deftera wan de tucarî, Nayê nivîsandin, tirsa zarokekî şîna dayîkekê. li bin heman asmanî, di heman gerdûnê de rengê me, zimanê me, dînê me cuda ye. Belkî le belê heke birînek xwîn bibe, di hundirê me de heman. Êş dişewîte. Ey mirovahî, tu dereng mayî jî bo ku bêjî Bese dîsa jî bêdeng nemîne, nehatam dema deng bûneye. bibeyek dest bide destan, dilê mirovan biparêze, ne de zaliman, Ne de mafxwaran û bêhiqûqan. li ber şeran rabe, bila zarok neherin, Ser dilavaniya xwe, bila bajarneyên rûxandin, bîhna barûtê ji kûçan. neyê xwediyên vê şerê qirêj. Vicdanê wan nayêşe, Dilê wan naşewite heta ku em nebêjin raweste. Tane heman rengî nabe, tu jî zanî rengên ku tevlî. Hevbûneyên herî xweşik, engawa ku jiyaneke, ti jî coş û bi hev re hebe. Ziman, dîn û nîjada herkesî cuda ye. Dîsa jî em hewceyî hevdûne mîna, nanê ku te ser heman sifreye. Em di qedereke wisa de ne ku her ku tê parvekirin zêde dibe. Werin em li ber hemû xerabiyan rabin, li ber hemû rejimên nehek û nîzama qirêjlê, ber qedexeyan derewan û tirsan, em wek peyvekê nêzî hevin. Ey mirovahî, Qedera xwe ji nû ve binivîse, destê dilê xwe bide destê, vê cîhana birîndaş. bibeyek dest bide destan, dilê mirovan biparêze, ne de zaliman, Ne de mafxwaran û bêhiqûqan. li ber şeran rabe, Bila zarok neherin, ser dilovaniya xwe. bila bajarneyên rûxandin, Bila ji hemû kûçan, bîna gulan de bijî mirovahî, di navbare hepî aramiye. De bijî biratî bi hev re, bi wan dilên ku bi şahiya jiyanê. lê ditin
belki nabe ve bundil ser nakşeyan tüneye de Didile münde hatiyemi vi sandın Chopin ve cenabın Rojeke gavasino rabun Eme fehm bigin ku Walate esasi Merovai Bخوی